روشلاتا ناوین درگوشا مرواتیه و شارستانیه. چافکانیا gelek baweriya ol û mezhebên pîroz ev dere. Ji wan olan yên herî kewnar yek jî êzdiyatî ye. Ola êzdiyatiyê li ser bingeha hezkirinê hatiye afirandin. Xuda hez, xuza hez û mirov hez e. Ji hemû bawerî, ol û mezheban re rêzdar e û aştîxwaz e. Nîşaneyên wê yên herî mezin, mirov ji pey re nabe êzdî, ji dayîkê bi êzdî tê rûnêdinê. Êzdî di nav olên din da xebatê nakin. Disa êzdî ji dervayê civaka xwe bi civakên dinê re zewacê çê nakin. Neyarê wan be jî dest navêjin jinên wan. Di dîroka vê ola qedîm da gelek cejn û rojên pîroz hene. Ji wan yek jî çarşema sor, ango çarşema Serê Nîsanê ye. Wekî cejna Tausî Melek û wek sersal tê pîrozkirin. Li gorî baweriya Êzdiyan gerdûn roja çarşemê, ango roja çaran hatiye afirandin. Ew roj Tausî Melek xwe berdaye ser axê û afirandina gerdûnê temam bûye. Roja detpêka jiyanê ye. Di Çarşema Sor da guneh tên afûkirin, dawî ji şer û pevçûnan tê. Rijandina xwînê guneh e. Teqes can naye girtin. Wek roja aştî û xuşk û biratiyê ye. Hem jî destpêka şêmbûna xwezayê ye. Û di meha Nîsanê da êzdî bûka dernaxin. Ji ber bûka salê Nîsan bixwî ye. Hin Reûresmên Çarşema Sor hene. Vê cejnê de hêk tên xaşilandin û bi rengê xwezayê tên bi rengkirin. Di vê guherandina hêkê de meana afirandina dinyayê heye. Hêk dema xav e, nîşaneya dema dinya av e. Bi xaşandinê dema dinya dibe ax. Dema ku bi rengên xwezayê reng bi reng dikin, wexta dinya bi rengên buharê tê xemilandinê. Qalikên hêkan ên reng bi reng datînin dora merzelan û bi zeviya direşînin. Disa van qalikên reng bi reng bi gîhayên biharê ra hevîrekî çêdikin û vê jî devê xaniya da didin. Şerfedine şerfedine Xwedane xuda zerîne şerine şerfedine şerfedine Xwedane xuda zerîne narê hişme şerine hey
resmek din jî çêkirina basîmbarê ye. Basîmbar bi benekên zirav ên rengîn çêdibe. Wata wê xêr, bereket û girtina pêşiya qeda û belayê ye. Basîmbar li destê jin, mêr, keç û zarokan tê girêdan. Li ser zad û zeviyê tê danîn. Bi her tiştên pîroz û navdar ve tê girêdan. Her wiha di vê cejnê de qulîçe û gelek cureyên şîrînayê tên amadekirin. Bila Çarşema Sor gelê me û hemî cîhanê pîroz be. Bibe wesîla aramî û aşitiyê.